Piştî belavbûna vayrûsê Korona Covid 19, rêjeya bêkariyê li Herêma Kurdistanê gorankarî ser de hatiye. Taybetî jî li Duhokê. Nebûna delîvên karî ev e jî dibîte rêjeyeka metirsîdar ser jiyana welatiyan bi giştî û kirêkaran bi taybetî. Kirêkarên Duhokê jî daxwaza pitir derfetên karî dikin. Maalesef şol nîne. Şol gelekî zeîf e û gelek ji me jî ew in bê ratib in. Bê ratib bin pîvya bêrê ve. Êpa ew ê bê ratib bît, xweda mal û eyal bît, wanê mesref bît. Înca em rica dikin, em rica dikin îlacekê li yanî van feqîran bikin. Hem her kesekê bît, berpirsek bît, hikûmet bît xêr e. Îlacekê, riyekê bo van amana bibînin, şûlekî, filanekî em gelê hez dikin. Re Xwedê berî korona şol girkî baş e bes vê gavê weda hatî xwar. Şol xira westiyaye. Berê alimê xira şol dikirin. Vê gavê yanî şol hebî jî dê şol erzan dikin. Em çêne defan dê şol erzan dikin. Dû re jî vere pê berê 50 şol dikirin. Vê gavê bîstayê, pazdayê yanî tedil amila dikin. Ew wisa bûyî vê gavê. Şixul jî amil jî gelek in. Di dirokê jî şixul nîne. Ji ber ku di nuke de rêjeya karî berev kêmbûnê ve çûye û rêjeyeka berçav ji wan kesên kar dikin biyanî ne, Sendîka Kirêkarên Duhokê daxwaza delîvên karî bo kirêkarên xwemalî dikin. Piştî diyarbûna koronayê yanî kar nemaye, bêkarî ya zor bî, xelkê bi xwe li karî digerîtin. Ez wê qenaetê me ku nûke ev kirê karê di me mayne bêkar yê bi xwe li karî digerin dê hemî kara ken. Felema ya baş e û daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyn û bi taybet Wezareta Kar û Karûbarên Komelayetî ku ev kirê karê biyanî rawestînin nehêne di welatê me de. Bi tenê hinde halatê teyîn yasayê îşaretê pê day eger pêtivî bi sporekî şarazayekî bîtin ku bêtin ma wekî li vêrê bît û hinde kirêkarê me fêl biketin ta ev delîvê tenê dikarî bû kirêkarê me yê di nav xweyî bimînin. Li gor amarên Sendîka Kirêkarên Kurdistanê li Qaduhok pitir 3000 endama hene û belê her kirêkarê xwemalî gileyê ji nebûna delîvên karî dikin û sendîka jî piştevaniyê temamên daxwaziyên wan e. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.